Baş e, ez ê niha biçim Silêmaniyê dî dinya tarî bû, xerîteya Kurdistanê wê a xweştir dî xuya dike lê mixabin navê Silêmaniyê şaş hatiye nivîsandin. Kurdiya Latînî xwezî baş hatiba nivîsandin. Ne mesele ya muhîm xerîte xweş xuya dibe, xerîte baş hatiye çêkirin û û nexşeya Kurdistanê jî hinek agahiyan di derbarê vê nexşeyê de bidim we. Mezinbûna nexşeyê 11350 metre ne. Li ser çar donim zevî hatiye çêkirin. Ji 200 ton hesin pêk tê û 50 kes jî tê de xebitîne. Careke din dubare dikim. 11350 metre mezin e. Çar donim ax standiye yani li ser çar donim zevî hatiye çêkirin. Ji 200 ton hesin pêk tê û 50 kes jî tê de xebitiye û ev mezintirîn xerîte yan jî nexşeya Kurdistanê ku ala Kurdistanê li ser e li Silêmaniyê ye li ser çiyayê Guwêje ye. Êdî dinya tarî ye û em xerîtê jî gelekî gelekî ciwan û şîrîn dibînin bi rastî. Yanî hêja ye ku mirov lê temaşe bike.